Seyran di nava aqarî de, ew cih ku xelk bi azadî demên xwe tê de derbas dikin û bi taybetî di rojanên Newrozê de. Lê di îsal de gileyiya welatiyan ji hindê ye ku hind ev cih hatine telbendkirin ji layê hind kesan ve û bêyî rê bi kesên dî bihête dan bo demborandinê di nava sirûştî de. Ev ê pê çê dibin, ev ê mesûlên me ne. Ma ne mesûl nebin ke neştin bi xwîna hin van gira danî. Ha xwîn girekî badê xwînekî danayî û sîmeke req bi req bide alime kî kî dê. Zayta bû wasa bû û banî asa û here çemankî û late enê û. Bele erê wala teb'an bi te îs'oc em hez kem ye meselen yo berdoy bî bi hemî olemekê bên qest kenê bi hemî seyronî yo ne ku cihê toybet bî bûyê êkê û yê êkê dî bîtin em hez kem yê berdoy bi hemî olemekê. Welatî amajê dikin ku ev cihên hatine telbendkirin baştirîn cih in di nava sirûştî de ji bo seyranê û Vê yekê jî bi ciyawaziya texên civakî dizanin li demê derkeftinê de bo nava sirûştî de. Ew cihê nika em derkevîn di sehkeynê yanî gelek cihê hatîne sîmekirin. Yanî mirov nizanîtin di kî ve çîn. Û vêrê gelê nexweşiya pîs bû. Rastî cihê disa bo geşt û guzara tu ya veken, tu ya sîme neken, alemê qesî ye, tê cihekê xweş e. Alem xir têt bo vê, bo vî rexî, bo vî sirûştiyê can, vê Newroza xweş, wisa va ciha sîme diken. No çêbîtin. Di nava bajarê Dihukê de gelek cade û kolanan bi danana kirbistûnan rêgirî heye ji bo hatin û çûna welatiyan. Wek welatî dibêjin, di nava sirûştî de jî rêgirî li azadiya wan ya hatin û çûnê û demborandinê dihête kirin, ew jî bi telbendkirina hind cihan. Dilşad Hîmo, NRT, Dihuk.